Ev dem û hemdemê xweş be temaşevan û şopînerên Dirbêsî FM careke dî em li we vegeriyan bi xelekeke nû ji gotinên pêşiyên me. Ji xwe gotina ji bo vê hefteyê me ji we re hazir kirî dibêje, Her pênctiliyê destekî ne yek in. Kam bi hev re min a rimbê gelê navçeya Dirbêsiyê çi wateyê didin vê gotinê? Bi me re bin. Merheba xwe. Serçava erin ser. Çawa yî? Sax bin. Hûn kar te nas dikin? Ömer Şêxmûs. Serçava xwe ji vir Dirbêsiyê? Ez Dirbêsiyê me. Ev mehela te yî ya Şêxmûs? Mehela min e. Kirîn û firotin çawa ye? Walla kirîn û firotin gelekî kêm e. Kirîn û firotin jî anha hatî girêdan bi van tiştê anha derbas dibin. Belê. Ê xwe dê çêke. Xal ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiyayê gotinek bav û kalayê. Belê kerem ke. Dibêje her pênctiliyê destekî ne yek in. Her pênctiliyê destekî ne yek in. Bi rastî yanî anha çi tiştêk ev gotinê pêşiya tiştêk hatine gotin tev di netîca çi hatine netîca tecrîbê hatine. Netîca gi tişt derbas wî yek di du sê û çar û elma bi dehê cara ew yanî hatî isbat kirin û hatî eveya rastiya xwe dide xuya kirin. Her pêş her pêş tê destekî ne yekin. Yani ana bere tiliyê destê xwe nerin her yek qiyasek wê heye. Her yek yani hecmekî wê heye. Ne ne wek hevdûne. Di vê derê de meselekî di jî heye divê zikê diya buxçike. Yani bi çi suretî eveya tê tê wateya di civakê de Her insanek bi şiklekî, her insanek bi rengekî, her insanek nerînek wî heye, her insanek yanî dan û sendayî bi rêkê ye. Ev veya vê wateyê dide bi rastî yanî eno her insanek bi tefkîra wî, nerînî wî, her tiştî wî yanî cudayiya insan ji hev dû. Yanî tu bibînî yek bi şêwazekî tev digere ne ne şertê êdî. Belê belê her yek wê bi şiklekî û bi terîqakê û her yek bi yanî her yek bi rengê xwe xwe dixuya kirin. Rast xal saet xweş bê. Ser çava ser çava ehlen û sehlen ehlen û sehlen. Merhaba ji te re. Ahlen ser çava. Çavê xal. Sax be. Em karin te nas bikin. Ahlen we sehlen. Hesen Ibrahim Xelîl. Ser çava xalê Hesen. Sax Xal ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiyek gotinek bav û xalek. Dibêjî her pênctiliyê desekî ne yek in. Teban ne yek in. Her insan her insan jî ne wek hev in. Her pênctiliyê te jî ne wek hev in. Insan heye meselen rast e, insan heye meselen muşekkel in. Yani heta tu mirov nas ku bê baş ya na divê tê dan û stendî bê. Erê wê taban tu dan û stendînê pêr neke tu nizanî ne baş e ne xerab e. Rast Her pênctiliyê te jî ne wek hev in. Rast e saet xweş bê. Ahlen we sehlen ser çava sağ. Merhaba xal. Ser çawa ehle û sehlen. Çawa yî? Sax bi xwedê te razî bin sax. Em kar te nas bikin xal. Ez Ehmedê Hecî Hemed Salih im. Mala ji mala Ereb bûm Melek. Gundê Melek gundê Melek. Ser çawa xal. Sax bi. Xal ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiya gotinek bav û xalayê. Dibêjî her pênctiliyê destekî ne yek in. Ê tum de rast bilo di malekê de her yek û bi rengekî derdikeve. Kur bin, keç be, çi be her yek û bi şiklekî derdikeve ne wek hevdu derdikeve. Hinek. Yani em bêjin yek ji wan xirabiyek kir ne no giş. Na ne şert ku mal giş xerab be na bileks. Hinek ji wan baş in jî û qenciya û çi bes yek be xerab be ne kis aile giş xerab be na na. Rast xal saet xweş be. Sax be ser çawa sax be saet xweş. Merhaba xal. Ser çava. Çawa yî? Sax be. Em kar te nas dikin xal. Ez navê Mehmûd Îzzedîn e. Ew Ekrem e. Dirbêsiyê ne. Ser çava xal ew. Çavê te nehişt. Xal ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiya ye. Kerem bike. Dibêje her pênctiliyê destekî ne yek in. Ha tamam. Hatiyê no meselen malbatê ew biranê û bav û dên meselen ew bira. Yanî her bira du bira nabin wek hev. Ji dê û bavekî ne ne wek hev. Yek baş be yek xerab derdikeve. Yanî yek baş be ê din jî ne şert no. Ne şert be baş be mal yanî. Belê. Rast xal saet xweş be. A te xweş be. Ser çava. Şopînerê me ji xwe li vê derê jî em digihin dawiya xeleka xwe ya gotinê pêşiya ye ji bo vê heftiyê. Ji xwe gotina pêşiya ye ji bo vê heftiyê me ji we re hazir kiribû digot, Her pênctiliyê desekî ne yek in. Wateya wê jî dibêje, kesê got malbatekê de tevî got dê û bavê wan jî yek bin, xwîna wan yek bi jî lê tevgera wan û şêwazê wan ne yek in jî. Tevî got belkî bira û xweşk bin jî lê tevgera wan di nava civakê de her yek cûda cûda ye. Ev wateya gotina pêşiya ya ji bo vê hefteyê me ji we re hazir kiribû. Niha jî em ji we re dibêjin bi xatirê we hunerşad û bextewar bin.